چیرۆکامە لەگلەگ و بلەکلەکە. çîrokama îro bileklik e. Ji çîrokên beydaba ji berhema wîya kevnare kelîle û dîmne çîroka leglek û kevjal. Leglek û kevjal hebû carek ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Li salên berê leglekek li kêleka golekî jiyan dikir. Gelek masî li wê golê hebûn û têra xwarina leglekî dikirin. Sal derbas bûn, leglek pîr û lawaz bû û êdî jê re dijwar bibû ku bo xwarinê masiyan nêçîr bike. Leglek hin caran bêyî xwarinê dima û ditirsiya ku ji birçîna bimire. Rojekê leglek difikirî û digot ku wisa nabe, divê çareyekî bibîne, ew fikirî heta ku rêyek ji bo xelasiya xwe peyda kir. Leglek bi rûyekî xemgîn çû kêleka golê sekinî. Wî qet tiştek nekir û hewl jî neda ku masiyên derdora xwe nêçîr bike. Masî, beq û kevjalên golê ketin ferqa rûyê wî yê xemgîn û şaş man û ji hevdû pirsîn ka çi biye û çima ew xemgîn e. Kevjalekî mezin nêzî leglekî bû û jê pirsî: Tu çima xemgîn î? Çima ji bo xwarinê masiyan nêçîr nakî? Çima? Leglekî got: Min hemî emrê xwe li vir derbas kiriye û her tim kêfxweş bûme. Lê belê dê her tişt biguhere û di demekî nêzik de hemî masiyên vê golê dê bimirin û ez ê bê xwarin bimînim. Kevjal pirsî: Çima? Ma dê çi bibe? Leglekî got: Min bihîst ku mirov dixwazin golê tijî ax bikin û têde çandiniyê bikin û wisa hemû masî dê bimirin. Masî, beq û kevjalên golê gotinên leglekî bihîstin û nêzî wî bûn û bi tirs gotin: Ev nûçeyeke xebereke pir xerab e. Lê tu biaqilî ji kerema xwe bêje em ê çi bikin ku canê xwe xilas û rizgar bikin. Leglekî got: Ez tenê firindeyek im. Lê belkî karibim alîkariya we bikim. Hinekî ji vir dûrtir goleka mezin û kûr heye û meriv nikarin wê bi axê tijî bikin. Heke hûn dixwazin ez ê wehemiyan bibim wir. Masiyan got: Ji kerema xwe alîkariya me bike û me bibe wir. Leglekî got: Karekî pir dijwar e, lê ez ê hewl bidim. Masî pir kêfxweş bûn û tev digotin: Pêşî min bibe. Leglekî got: Hinekî sebir bikin. Lê li her carê ez tenê dikarim çend kesan ji we bi xwe re bibim. Lê hewl didim zû herim û vegerim. Divê hûn bizanin ku ez pîr bûme û piştî her firînê jî bi neçarî ez bêhna xwe didim radiwestim. Bi vî awayê ez ê dewam bikim. Leglekî çend heb masiyan bi nikulê xwe girt û firî. Leglekî ji dêvla ku wan bibe gola din, ew birin hêlîna xwe û ew xwarin. Û pişt re vegeriya golê û dîsa çend masiyên din bi nikulê xwe girtin û ew birin û li hêlîna xwe xwarin. Leglek ku êdî têr bibû hinekî rawestiya û bêhna xwe veda. Leglek her çaxê ku birçî dibû wisa dikir û masî dixapandin û ew jî dixwarin. Kevjala mezin hîn jî li wir bû. Kevjal çû ba leglekî û got: Dordora min e. Min jî bi xwe re bibe. Leglekî got: Serçavan, hevala min a ciwan. Ez ji bo we li virim. Were te jî bibin wê gola mezin. Dema leglekî ew rakir û firî, kevjal kêfxweş bû. Piştî demekî kevjal li xwarê nihêrt, wê dixwest gola ku leglekî qala wê dikir bibîne. Lê çiqas nihêrt, tu av û gol nedidîtin. Pişt re leglek
هیدی داکت خواره. کیفجاله پرسی لگلگو تو چه دکی؟ دو چی که داری؟ او گولا که تدگود که؟ لگلگی کنیو گود ها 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 وی کفره مزن لخواره دبینی؟ دخوازم تببم ور من معصی دنجی برور. کیفجالا ربان لخوار نهرت و دید کل سر کفره مزن هیلینا لگلگیه و تیده ترجی هستی ماسیانن. کیفجال ترسیا و دزانبو که اگر تو کاری نکه دژ آلی لگلگی و بخوارنه. کیفجال هنکی فکری و بجاره کی چنگه کن خوین توش دستیه لگلگی و کر به همو هز و قوت خواستیه لگلگی گواشت و لگلگی ایدی نکاره بو تشتکی بکن. کیفجال سر لگلگی جه کر و او بره و گولا کوته ده جیان دکر. دما حوالن کیفجال او دیتن شاشمان ماتمایی من وان جه پرسی لو چه بیه؟ چما وگریایی؟ چه بلا هاتیه سر لگلگی؟ کیفجال گوت و افجی لگلگ سر ویه بری نشانه وانده ویج ماسیان را گوت به چوا لگلگی او خاپاندنه و چه هاته سر وی چیروکا لگلگ و کیفجال ور خلاص لی دویاده مساج که پیام اوه ماسی دوی جلگلگ باور نکرنا لورا لگلگ بخوارنا ماسیان جیاند که یکی که طبخو چرا وی تخلاص بکن پیاما که بیدا با دوی چیروکا خود ده کتابا کلیل و دیم نده دامجی افبو